Bandora vayrosa koronay, vektevaya cihanê li Tirkiye û li Bakur jî berdewam dike. Li gorî statistîkan, li ser asta welatên cihanî de, ji aliyê haletên pêketina vayrosa koronay ve, Tirkiye di rêza nehanda cî digre ku hejmara nexweşan digihêje 105 hezarî. Li gel vê yekê, ji destpêka meha Gulanê û Virve, bi kêmbûna nexweş û qurbaniyan, êdî hikûmeta Tirkiye jî proseya asayîkirina jiyanê qonax bi qonax daye destpê kirin. Di vê çarçoveyê de berber, kuaför, navendên ciwankarî û navendên danûstandinan AVM piştî 5 rojan hatin vekirin. Qedexeya derketina derve ji 31 bajaran daket 15 bajarî û her wiha li gelek bajaran jî êdî qedexeya çûn û hatina wesaîtan hate rakirin. Li gel ku beşekî welatiyên Enqereya paytexta Tirkiye piştgirî didin kêmkirina bergiriyan û politîkaya hikûmetê ya normalizasyona jiyanê. Beşekî ji wan jî politîkayên hikûmetê û bi taybetî jî di vê heyamê de vekirina navendên danûstandinan rexne dikin. Burada yalnız bunu Türkiye olarak düşünmeyelim. Li gorî min hükümet ve proseye xweş birêve bir. Tedbirên ku hatin girtin ji bo gel bû. Lê belê gelek kes bêkar man. Xwazî zêdetir bo wan piştgirîba hata dayîn. Ez vekirina navendên danûstandinan erênî dibînim. Bu koronanın yani bizim milletimiz böyle biraz... Hükümet bergiriyen havca girtibe jî lê li gorî min gel zêde pabend nebû. Lewma jî nexweşî zêdetir bû. Baş xirab, hükümet xoş idare kir. Lê belê vekirina navendên danûstandinê biryarek şaş e. Tenê ji bo sermayedaran hat vekirin. Şeyler açılmasın bence. Divê navendên danûstandinê ne hat bana vekirin. Ef yek rêl ber zêdetir belavbûna vayrusî ve dike. Divê em xwe zêde sist nekin û pabendî bi bergiriyan bin. Çok uygun değil yani. AVM'lerin açılması bir kere Tiştên baş kirin, lê belê tiştên xirab jî kirin. Li gorî min divê heyama dawî de hikûmet ji neçarî bejna xwe li ber sermayedaran tawand. Halbukî divê abû zêdetir piştgiriya karker û xebatkaran bikira. Her wiha divê hikûmet biryarên li jineya zanistî cîbicî bike. Piştî cejna Remezanê, êdî tê çavarêkirin ku li Tirkiye û Bakur qonaxa nû ya proseya asayîkirina jiyanê destpê bike û êdî bi temamî qedexeya derketina derve û qedexeya çûn û hatina bajaran bê rakirin û him li saziyên dewletê û him jî li sektora taybet êdî karmend û xebatkar di saetên asayî yên karda biçin ser kar û barên xwe. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.